nas bikin. Sorgulên bihiştîne, hêlîna cîhan, evîna her dilîne, ji wan hez bikin. Ez vê hedîqê ez li hemû malbatê şehîda pîrozî dikim û Xwedê bika hedîqa xêr û xweşiyê. Jin jiyan azadiye, hem evînin jiyanin, li asîman pîrozin. Hem evînin jiyanin, li asîman pîrozin. Serî de em xêr hatina qinatê we dikin li vê derê hadir bûyîne û em xêr hatina van hemû dayikê Şingalê dikin ke îro li vê derê hadir bûyîne. Îro weke karin li nav dinyayê de xwe bîne berçav îro li vê kafî nîsan hadir bibin. Rastî jî ev kafî nîsan berê hebû jî li hema li vê derê ne bi şiklekî ew bû. Kafî nîsan berê hema li vê derê rast e vekirin lê hema derfe nebû ji xwe re ew bikin. Xwestin hinekê xwe pêş de binê dayikê me ser keda jinê ev kafî nîsan hate avakirin. Ji ber çi mujtemeyê me êzdiya de gelek dayika cewr û rizale dîtiya, zaroka tirs dîtiya, goda zarok û dayikê xwe aîle bên li vê derê istiraha xwe bin, gale galekê li baya ku do bikin, ev cihê dayika ye, ev cihê aîleta ye. Ev li vê derê hate avakirin li Xane Suhrê. Em gelekê pî kêfxweş bûn, dayikê me pî mirtah bûn, dayikê me weke gotineke me êzdiya heye kul û derdê xwe jî ya ku do re dibîjin li vê derê baya ku do dirûnîn û hinek jî zarokê wan çin li hedîqe ser navê şehîd Dijwar me ew jî ava kiriye. Zarok ji xwe re li elaba dibin û dayikê wan li vê kafî nîsanê de li baya ku do dirûnîn. Kul û derdê xwe jî ya ku do re dibîjin, parastina xwe jî ya ku do re dibîjin, ev fikrê ketiye nêv me de jî ya ku do re dibîjin, ka çilo xwe rêxistin bikin, ka çilo berî fermanê çi corê de bûn û niha çil hîşî xweş deyne jî. Bi rastî gelekî xweş e ev kafî nîsa. Tiştê heka hatiye danîn jî ser mêzên me îro ev şîraniya heka me danî jî li ber destê dayikê me, dayikê me ji xwe re çêkirîne. Ew xwe bi rê ve dibin. Me berê tişt û ew dikirî lê hema ev jî weke endamê me tajê ne, endamê aborî ne, ev li vê derê karê xwe dimeşînin, kêka çê dikin, helewiyata hemûka çê dikin û li vê kafî nîsanê belav dikin. Her însanekî hate vê derê karibin qehwe heye, ça heye, her tişt heye li vê derê. Ew karê xwe bi rê ve dibin û ew metel ew ji xwe re çê dikin. Em xêr hatine we dikin hûn li vê derê hazir bûyîne. Bi rastî bê ku em hî bi tir jî kar û xebatê xwe bidine meşandin û bi taybetî jin. Rast bi vî tiştî gelekî keyfxweş bûyîne û em dixwazin hî bi tir jî ev tişt li nêv civaka me de pêş de çê. Bi rastî tiştekî gelekî pîroz e, yanî jin rabiye ser xwe kar û xebatê xwe ji derve bide meşandin. Ev tiştekî gelekî muhim e, jin ne bi tenê nav malê de kar bike. Yanî em vî tiştî dibînin tiştekî gelekî xweş, tiştekî yanî tê de berçav, yan însan yanî jin ji derve kar bike tê de berçav. Hima hetanekî de dinyayê jin ji nav malê de kar bike ew tişt xweya nake. Ev tiştekî gelekî xweş e bi rastî. Em vî gelekî dikeyxweş in bangewaziya me ji her jineke êzidî, ji her keçeke êzidî re heye kar û xebatê xwe bide meşandin, çi ji derve yanî çi li kafîterya, çi li dikana, li her cihî de cihê xwe bigire. Ava zemzemê pak, gula baxça bîntirin, ji wan hez bikin. Mîna stêrkê geşin, ji ava zemzemê pak.